دکنا ازرم دو تو سکده ازرم دا خوندکارن کورسا کرمانچکینه کو بری دمهان لی پارێزگاha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê dest pê kiribû û li gel dibistana fermî li vê derê zarok fêrî zimanê xwe yê dayîkê dibin. Mamostaya zimanê Kurdî amaje bu yekê dide ku ev kursa ji alî şaredariya Dêrsimê ve hatiye vekirin gaveke erênî ye lê divê zarok li dibistanê bi awayekî fermî zimanê xwe fêr bibin. Ya domon yeni nazar lavkunu xumuseni zonu xoş museni ama onu hetra tane senik manu kem manunu ma vazanem ki ma opi domonu mektabe de şeri ders azazaki bu veçini o domonu ma uzak zonu bu musi uzak no karteni aveşor çıkıp خوندکارن کورسê li gel fêrbûna ziman koreyeke stranan jî ava kirine û stranên kirmanckî bi hev re dibêjin ku ev jî wek rêbazeke fêrbûnê ye. خیر من نم مالی شرو از درمشم رو زن خیر هست کن ایتا زن مثلا چمی ترا Malbatên zarokan jî banka dersa bijarteya zimanê Kurdî dikin û dibêjin herçi xesî li malê li gel zarokê xwe hewl didin bi kirmanckî biaxivin lê divê zarok li dibistanan jî perwerdeya zaravayê kirmanckî zazakî bibînin ku metirsiya ji navçûnê li ser heye. Nika ma pîma pêr qesê kerdinê ma qesê kerdim ma peydana Tirkî Musa zona xwe kerdvîn qesê nekerdinê teneke bir pil bir akılama sarma sarma qesê kerd Musayê me ما كمان en azından zonuma bu seni çedet qesê bikemi teveret qesê bikeri ekif şu kotik zonuma binme bu ne ma pimak aslında ma pörüne o dil seçmiş kemi ders olarak seçmiş kemi hani başka dersideki çıkaşk İngilizce cemi zonuma bir cemi derse o Li gor UNESCOyê ji zimanên ku metirsiya ji navçûnê ser wan heye 18 ziman li Tirkiyê ne û di nav wan de zaravayê kirmanckî yê Kurdî jî heye. Proseya hilbijartina dersa zimanê Kurdî heta dawiya vê mehê berdewam e û dersa zaravayê Kurdî zazakî jî yek ji wan dersa bijarte ye.